Ez çûm ji welatek buha, min dî çi qas arzan dibe. Rovî birî pê xwe giha, şêr girtiye bêçar dibe. Dûvê seher mayî tewa, kengî dûvê seraz dibe. Aho, aho dojeha roj û şev, Xwedê xeşma xwe tê dida. Milet ketî destê diza, çare ji ku alî dibe. Kurdistan hew doze bir e, Kurdistan hew doze bir e, nanê sibe mejî dibe. Dar ketiye vê rometê, çirto bi virtorê dibe. Wey ji belasên şehîd e, wey ji belasên şehîd e, û ji aniye tev qurmiçî. Ji ewar û ji sersar e, ji vê dadiya çavmiçî. Gotî vegeriya serçeme, lanet li vê kêşa demê. Karê vekin, karê bidin, kalê mêzekin lêfekin. Ev tev fen û fût û rikin, silav ji bo tîr û rimê. Ez çûm ji welatek buha, min dî çi qas arzan dibe. Dar ketiye vê rometê, çirto bi virtorê dibe. Zor spas, perîşan.